Belê ev aloziyên ku li Rojavayê Kurdistanê rûdan, herwiha ev rêkeftina ku îro hatî kirin, endamê Encûmena Rûspiyên Herêma Cizîrê Hekem Xelo mêvanê min e. Kekê Hekem dem baş bo te. Destpêkê de dixwazim bizanibim ev aloziyên ku çendîn rojan rûdan. Gelo vê rêkeftinê mirov dikarî bibêje ku rewş bi aramiyê ve diçe, xelkê deverê dikarin bi wê yekê behsihin ku ewleyiyek li herêmê rû dide. Dem baş bawer bike dengê te ne zelal e nizanim pirsa te pir pir baş negihaşt me nizam heke tu dubare bike Ez ez dikarim dubare bikim. Ev rêkeftina ku îro li gel di navbeyna asayîşê her wiha Hêzên rejîmê û Rûsya de pêk hatî, xelkê herêmê dikarin ji wê yekê ew lebin ku ev alozî digihine ber bi dawiyê ve kekê hekem? Yani dîsê deng negel pir zelal lê hema tê gihîştim navaroka pirsa te li ser vê aloziya heye ku tesîra wê li ser xelkên sivîl û li ser herêmê ez nizam wilo me fam kir. Ji xwe ev alozî yanî wek dibêje redfe'lekê li ser ew kiryarên rejîmê ê ku li Şehbayê û li Şêx Meqsûdê ambargo li ser wan penabera danîne. Ew penaberê batir ê li Şehbayê, ew penaberên ku ji Efrînê derketine bi zulmê û bi zorê û bi îtîfaqê navêna Rûsa û rejîmê û Tirka de yanî bi rastî ew ew bazarekî siyasî bi wê gavê hat kirin. Li şûna ku rejîm xwedî li wan derkeve ambargo li ser wan datîne. Yanî hîsarekî li ser wan daniyê ne ne nan, ne arvan, ne sotomenî, mazot û ne jî dermanê ku pêwîst e. Li vir wekî redfe'lekî jî rêveberiya xweser jî û hêzan wek dibêje li Bakur û Rojhilatê Sûrî ev rêveberî jî mecbûr e ku li wan xwedî derkeve. Ê helbet li vir jî wan jî herîmên rejîmê tê de ew çargoşeyên ewleyî ê ku li Hesekê û li Qamişlo hene. Xistin bin ambargo. Ew îro çend ro û hinek alozî jî derket şer jî belkî derneketin bêtir jî ew ê ku hatin kuştin belkî bi tivingê wan bû. Wan yanî rejîmê dixwest heya nuha jî heya îro jî dixwaze belkî sibe jî xwepêşindanekê li Hesekê çêkin. Kesayê sivîl tîne dide pêş û ji bo alozîkê derxe û şerekî navxweyî bi navê di navêna Kurd û Ereba de yanî alozîkî wilo gûr dike. Ev jî ji bo vê jî bi rastî çi MSD be çi asayîşa Rojava be bi pirsiyarî hinkî nêzîk bû. Belkî we dîtin beyan li derxistin ku ÎDMM ew ambargo vê fetrê li ser wan harê ew herîmên rejîm kontrol dike em îdî ji bo medeniya ambargo radihêjnê. Yanî îdî serbest medenî karin derbas bin, karin arvan here, nan here, pêwîstiyê wan giş derbas bin. Rûsya jî hewl dide di wê ortê de dixwaze li hevhatinekê çêbike. Em bi hêvî ne hîn ew dibêje belkî heta dawî ew lihevhatin çênebûye bes ema di rojên pêş de ew di saetên pêş de îhtîmal e lihevhatinekî giştî çêbibe îdî ew alozî rabe. Kekê Hakim niha xelk di wê baweriyê de ye ku rejîma Şamê dixwaze fitneyekê li deverê derbixe û ev yek jî bibe aloziyekî ewleyî li Rojavayê Kurdistanê. Dîtina te çi ye? Yanî rejîm tim li ser fitneyê navbêna pêkhatiya dilîstiyê ji roja ku behs hatiye û bêtir jî di salê hefteyî di piştî Hafiz el Esed hat siyasetekî wilo dimeşand di navbera Kurda û Ereba de û heta nav ola de misilmana û xiristiyana de jî. Ev siyasetekî rejîmê li ser vî esasî xwe dayê wek dibêje berdewam kirin jî. Îro jî bi hacetê fitneyakê ye yan jî bi hacetekê feşarekê li ser rêveberiya xweser yek ji bo wek dibê hilbijartinên serok cumhurî piştî çend meha wek hûn dizanin wê çê bibe. Ew hilbijartin jî ji wan re gelkî giring in. Wek hûn dizanin jî çeqas hilbijartinên wek dibêje parlemanê çêbûn ê çi çêbûn di herêmê rêveberiyên xweser de sindoqê hilbijartinê ji qîber rejîmê nehatin danîn yanî wê çaxê qedexe bû nehat qebûl kirin. Ez dibêjim belkî yek ji xalekî ev e ku fişarekê li ser rêveberiya xweser bike ku karibe daxtekê bide wan ku karibe qebûl bikin pêş di sindoqa dînin. Ya du dwa lîstokekî mestir heye yanî a a esasî jî yanî ev rejîm ne rehet e ji vê rêveberiya xweserê di bin çengê wê de çêbûye û wek dibê wek ew jî di alozîkê de û krîzakê aborî, eskerî, siyasî, civakî jiyan dike. Ê helbet ev herîmên hanê jî herîmên gelekî jî bi wek dibê zengîn in herîmên ku di bin destê rêveberiya xweser de 25 sedî zêdetir Ji xaka Sûriyê û 80 bêtir ji berhemên ku tên ji Sûriyê yanî ew tiştê ku tên ji Sûriyê re çi ji petrolê be ji genim be heta ji pambo ji hemû tiştî be 80 sedî ji muwazena Sûrî ji van herîma bû. Ew jî wextê ku vê herîmê di bin destê xwe xwe dibin daxtekî wilo di fitnakê çêk û dî dijî alemê rî tevayî bêjî Ev rêveberî nikare xelkê biparêze. Ji xwe em bawer in ku pîlanekî di navbêna wan û Tirka jî heye. Yanî ew têkiliyên wan û Tirka ji hevdu qut nebûne jî. Di fetra dawî de jî dan û stendin û dibêje hevdîtin çêbûn. Ji xwe Tirk bi her êrîşên xwe û gefên xwe me te dîtin di mehê dawî de çû jî li Eyn Îsa jî hewl da ku Eyn Îsa di bin destê xwe xin. Anha jî gef hene ku ku da Şengalê û heta Dêrikê jî wilo dibêjin ku Kekê Hakim niha dîtinek heye dîtinek heye Kekê Hakim tê gotin ku Rûsya Rûsya dixwaze ku rejîma Şamê kontrola wê li ser tevayiya xaka Sûriye hebe di nav de Rojavayê Kurdistanê jî ev rola wê navbeynkariyê jî ne roleke ku dikare xelkê ewle bike. Di wê babetê de nirxandinên te çi ne? Ji xwe yanî eşkere vêna Rûsya dibêje rast e. Wek te got ne tenê li herîmên rêveberiya xweser heta li herîmên Idlibê û hemû hemû herîmên ku di bin destê çekdarên opozisyonê de ye Rûsya vê dixwaze egerekî rejîm vegere wekî 2011 û berê yanî Li ser hêza xwe û li ser qeweta xwe û hemû derê jî kontrol bike û di bin desthilatdariya wê de be. Ev rast e. Lê ema ne tenê Rûsya di meydana krîza Sûrî de ye. Em dizanin hin dewletnî dijî hene û Amerîka jî heye. Û hêzên Sûriya Demokratîk jî bi rastî jî xwe ava kirine. Yanî îro Qesedê xwe ava kiriye. Rêveberiya xweser xurt bûye, bêtir xurt bûye. Amerîka jî di meydanê de ye. Em guman im siyasetên Amerîka piştî Trump çû û Biden hatiye. Ez dibêjim belkî ferq û cudatî heye di nerînên wan li van herîma de. Belkî yanî ew vekişandina hêzên eskerî ê Amerîkî û piştî wê bi şekilekî remzî vegeriyan. Ez guman dikim Amerîka wê sahê wê vala neke di merhelê Biden de, wê xwehebûnekî xwe xurtir bike. Wê bêtir jî alîkar be bi rêveberiya xweser re. Te yanî xaseten ew ferîqên ku bi Biden re kar dike, berê têkiliyê wan di mentiqê de hene û mentiqê baş hev nas dikin, Kurdan nas dikin, Ereban nas dikin. Ji bo vî yekê jî ez dibêjim Rûsya rast e, wê helwesta wê ew e ku rejîm vegere. Lê ema wê nikaribe. Yanî krîza Sûrî hîn wê dirêj bike. We dît lijna destûrî jî a pêncemîn gera wê nî pêncemîn jî vala derket. Yanî heta Bîdirson gote got mixabin ev gerekî yanî lê hevdîtinekî tu encam neda. Xuyayê krîza Sûrî wê hîn dirêj bike. Hîn jî ew sîraekî heye li ser wek ji ereb dibêjin kesr el îzam hestiyê hevdû bişkînin. Kî karibe herîma di bin destê xwe xe, kî karibe cihê xwe fire bike, kî karibe niqata bisecilîne. Û xastan ji bo rejîmê jî wek me got dîs dubare dikim hilbijartinê serok cumhuriyê serokê cumhuriyetê li pêşiya wan in û mureşehê ekîd wê Beşar el Esed be û ji bo dubare jê re nuh bikin heya heft salê dinê û heya heft sala binerin bê çawa rewş digere. Kekê Hekem her wiha hozên Ereb ê ku li deverê ne ji dervî vê bere bereya ya ku Berevaniya niştimanî ku nêzîkî rejîma Sûriye û hozên din ên Ereb ku pêwendiya wan li gel Kurdan pozîtîvtir e, baştir e. Gelo ev ew helwesta wa çi ye girêdayî va kiryarên rejîmê, lêyistikên, fitneyên ku li herêmê dike? Yanî nizanim wela deng pir ne zelal e mixabin lê ema ji bo helwestan pêkhatiyên ereb eşîrên wan ema ez karim vê bêjim yanî rast e beşekî ji ereba hevalê rejîmê ne dixwazin wan bi kar bîne jî ji bo hinek tevliheviya çêkin lê civaka erebî ez karim vê bêjim ji ber em têkildar in bi wan re rojane em têkildar in bi wan re Ez karim bê piraniya wê ji vê fitneyê nerazî ne. Dinerin fitneyekî heye. Di merhelê zehmet de, di merhelê Nusra û DAIŞ de û wextê ku rejîm ev mentiqe vala kir û bi erkê xwe re nebû parastina gel û miletên xwe di herîmên Cizîrê û vê herîmê giştikî de, Kurda pêşengtî kirin û karîbûn ev herîm biparastana û di wê çaxê de fitneyî çênebû. Ez bawer nakim fitneyekî erebî kurdî çêbibe û helwesta gelên ereb û pêkhatiyên ereb, êl û eşîrê wan helwestekî pozetîv e ji bo neçêbûna fitneyekê. Yanî dibe hin kesnî menfîetdar di bin kontrola rejîmê de bin lê bi tevayî ereba ne di bin wê tesîrê de ne. Belê spasiya te dikim Rêzdar Hekem Xelo endamê Encumena Rûspiyên Herêma Cizîrê ku ji Qamişlo li gel min.